Tê ku hatî çêkirin ser navê konferansê yanî wisa yanî niha neketî pratîkê. Ez dixwazim vê mijarê de jî wisa ew hinekî bi zelal li bîrim ziman. Niha yani konferans ew bû îrada gelê Kurd bû li Rojavayê Kurdistan. Tevayî partî Kurd Kurdî gitê de hazir bûn û ev îrada ku ji konferansê derketî me hemiyan girê dide û ne cihê niqaşê ye. Û helbeten yanî li ser navî yanî vê konferansê ev weftê ku na hatî çêkirin ew ê herê yanî ew weraqa ku ji konferansê derketî ê wê bi hikûmeta Şamê re guftugo bike. Tiştekî dûtir nîne. Wê derkê ew yanî îradek derket hemû partiyan li ser Partiyê Kurdî û şexsiyetê Kurd ê civakî û ê siyasî li ser ew encam li ser encamekê li hev dikirin. Ve bacrayê giştî re jî hate deklarekirin. Eva niha ew e yanî ev ama heye eva ne cî ew e ne cî misawame ye wekî tê gotin. Ev xebat ev hevdîtinê ku niha têne çêkirin bi Şamê re li ser navê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ser navê Qesedê eva ne bedîlê wê ye. Bedîlê wê nîne. Madda duwemîn heye di îtîfaqa dehî Azarê de di meselê Kurd de girê di meselê Kurd de girêdayî ye. Ew madeyekî wisa ew e yê bendekî giştî ye, giştî hatiye ew kirine. Di konferans nêrînekî xwe yî daha cudatir heye, berfereh heye. Helbetin wê yanî wexta ku na hey wê ku dema xwe were wê herê li ser yanî ser navê partiyên Kurd, ser navên gelê Kurd li li Rojavayê Kurdistan wê di çerçova yanî encamê ê ku ji konferansê derketî wê bi hikûmeta Şamê re wê guftûgo bikin. Lê belê ez vê bêjim çima heta na dereng ma? Yani ew jî ew pê gerek e yani ji bo vê em gerek vê cinekî rûnî bikin. Niha tu rastî bixwaze yani hîn yani hevdîtin bi bi şêwazekî û rêk û pêk hîn dest pê nekirine. Rast e çend caran hevdîtin çêbûn çûn hatin çêbûn lê belê hîn neketî rotayekê. Plan ew bû ku yani em bêjim plan vî rengî ye ku em bêjim destpêkê mijarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê gişkî werin niqaş kirin. Mijarê me eskerî hene, mijarê îdarî hene, gelek mijarê acîl hene. Mijara şer hebû, yani agirbest pêwîst bû. Mijarê vî rengî Ya şagirtan erê erê mijarê mijarê pratîk hebûn. Vana mijar werin niqaşkirin û li kêlekê wê li ser mijara doza gelê Kurd, mafê gelê Kurd ew yani wefta ku ew şanda ku ji ew ê derketî, ji konferansê derketî hatiye bijartin ew ê herê niqaş bike. Lê mixabin hîn ew wê nehatiye, hîn zirfê wê çênebûn. Ji xwe zaten hevdîtinê giştî hîn dest pê nekirine. Hîn ev hîn neketî rotayekê. Ji ber wê ew ew jî nekete yanî pratîkê. Çûna neçûna Şamê ji ber wê ne ji ber şeyekî dîtir e. Lê ez bawer dikim yanî piştî va hevdîtinê me ê ku li Parîsê çêbibin piştî ku em êdî yanî va mijarê mufadatan ê ê guftugoyê ku ne tê nekirin ku têkeve ew ê têkeve em bêjin di planekê de were meşandin. Bernameca wê were çêkirin, wê wefta kurdî jî wê here di mijara kurd ew ê ew bike niqaş.